کلا دلێ خwe bi nivîsîna serkêlên gorên ezîzên xwe derdebirêt. 14 kesên malbata xwe di erdheja şeşî mehê ji dest dan. Gorên wan hin zor in. Bi navnivîsan nebî tevlî hev diket. Mahmud Ema malbata xwe ji şerî revandin li Idliba Sûriya lê di erdheja Semsûrê giyanê xwe ji dest dan. Sê ji wan kur û keçên Mahmudî bûn. 11 din jî ji xêzana birayê wî bûn. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. Ev rewşa wan ya rojane ye. Dilbijan û birîndar. Bêhal û perêşan li ser goran ketîne. Zarokan xwe di odeyekê de kirbûn û pişta bank li min kirin û baziyan hatin ba min. Du zarok derbasî odeya xewê ya min û hevjîna min bûn û sê zarokên din jî di korîdorê de asê mabûn. Ew ên asê di korîdorê de jiyana xwe ji dest dan. Ev cihê giyan ji destdana wan e. Mahmud û birayê xwe 3 sal bûn li jiyana binxêmeyan rizgar bibûn. Du şiqe li tenîştêk li navenda Semsûrê bi kirê girtbûn. Lê xweşiya azadbûna wan ji kempan dirêje nekêşaw. Tûşî vê karesatê bûn. Li vê jorê û her wisa ev jore jî 15 kes ji xêzana birayê Mahmudî di bin herifteyan da mabûn piştî 5 rojan ji hewlê dixwêt kesî şiyan cenaze û birîndarê dixwe li van her du cihan bîn nejder ve bê ku hiç layinekê hikûmet yan jî rêxirawek alîkariya wan biket û her wisa çi ji kelûpelê dixwêt bi beha wekû pare û zêr nikarîne li nava vê wêraneyê rizgar bikin. احكي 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 انت عايش مو؟ عايش مو؟ تمام. Ev jî dîmenên derînana du ji zarokên birayê Mahmudî ne. Muayyedê 13 salî birîndar bûye. Piştî derînana wî ji bin herifteyan. Tîmên tendurustî biriye Enqere bo çareseriyê. Lê taniha jî çarenivîsê wî nediyar ew. Malbata wî çi jê nizanin. كلهم هن واخواتي بس ضل اخوي هو وعيلته هون طالعنا هون. Ji 15 kesên xêzana Salihî ku birazeyê Mahmudî ye. Bi tenê ew digel xîşkek û du birayên wî rizgar bûyne. لما صار الزلزال دما ارتهش چێبوو ez û biraya xwe ji odeyê derketin. Bavê min jî hat, me jî werbigire. Biraya min çû korîdorê û min nekarî bû xwe bigehînim wî. Dîwara ket navbera me û ban jî bi ser wî da ket. Ew ên ji her du xêzanan mayîn di bin xêmeyekê jiyana xwe derbas dikin li navenda Semsûr. Berî penaberbûna wan bo Bakurê Kurdistanê li sala 2013 6 kesên wan ji laya hikûmeta Sûriya ve hatîne kuştin. Nayef Ramazan Rodaw, Semsûr.